gönderiyoruz. Şimdi bize direnişin, Kürtlüğün, Kürdistan davasının dersini vermeye çalışıyorlar. Hatine em ji bo serokatî hatine em dixwazin serokê me derkeve em aşitî dixwazin barişê dixwazin em dixwazin serokê me ji ber hepsî zîndana derkeve em barişê aşitî dixwazin aşitiyeke bir serbestî bê ez zimanê me jî hebe nüfusa me jî hebe heya serokê me nê azadî nabe heya Öcalan nê aşitî nabe heya serokê me nê ser gelê xwe nesekinê nê meclisê aşitî nabe. Hemû gelek yarê Ereba Tirka gîşa rayê werin em destê xwe bi hev din em aşitî dixwazin. Bira serokê me were. Em Dîlokê hatine. Em em seba barişê hatine em barişê dixwazin. Em naxwazin ne Tirk ne Ereb ne Kurd kes nemrê. Em barişê dixwazin. Em dixwazin derê heps û zîndana vebe. Em dixwazin însanê me jî bikevne xweşiyê da besa kuştinê em naxwazin mirinê naxwazin. Em dayik jî azadiya xwe ya serok dixwazin. Azadiya binê heps û zîndana dixwazin. Heta ku çê nebe heta em hene me ser linga bin. Heta ku barişê neke heta yek ji me heye me ser linga bin. Kurda gav avêtê hê kesî gav navêtine. Bila serok were meclisê lê binê heps û zîndana werine meclisê goravê bikin. Ez Dîlokê hatime. Ji bo serokatiyê hatime. Ji bo barişê hatime. Ji bo azadiyê hatime. Hêdî xwî nerijihê. Bese bêje qey ne bese. Singê erdê tejî a tejî însan bî. Bila bes xurtûlavê xelkê bê kuştin. Bese dünya mezin e têra me hemiya heye. Bese ricayê dikime, ricayê dikî barişî xweş, azadîkî xweş. İnaniya me li hêdî dewletê nayê inaniyan me li me tê ye. Em ê li be xwe bidî heta son nuqte damla me heye. Şîtî izna Xwedê û pêxember wextê dilê û bixwaze her wextê aşîtî hazir e. Saddam mêr tehtan kuştin dema aşîtî dixwestin aşîtî rehet bî. Ema vê dewletê aşîtî jî zûr derê xistiye. İzna Xwedê û pêxember ji î û pê ve wê aşîtîkî xweş bêye, wê serketin bêye. İzna Xwedê û pêxember Xwedê vî heqî nehêle erdê. Xwedê xurt û lawa bez dikuştin. Xwedê Teala berê gêrîla bide ailên wa berê esker jî bide ailên wa barişî xweş bikeve orta me her ku da dünya mezin e têra me hemî heye kurê me. Hepsi serok özgürlük dixwazin. Barışın. Elçisi. Önder Apo'yla savaşa hayır diyerek barış müzakereleri devam etmeli. Süreç için umutlarımızı koruyoruz. Fakat hiçbir somut atılmadan endişelerimiz derinleşiyor. Her geçen gün aleyhimize çalışıyor. Bu savaş Abdullah Öcalan'la bitirilebilir. Abdullah Öcalan başarılı müzakerecidir. Devlet doğru adımlar atsın. Pratikte yürü istiyoruz. Pratikte adım istiyoruz. Anladı ben Bu yaşıda yaptım. Eşetiye yekiti. Veyhavi. Amsaleti. Her tiş. Tekeme aşitiye başka tiş itine xwastına tekeme serokeme berdin. Bessa bessa bessa. Ji Hatay Erzinê hatine. Em ji bo ne ku vê barişê serî bigire, vê barişê temelî bê avêtin ve vê barişê tenemenê wî qel'a wî durust çêbe, samîmî çêbe. Ne ku bi hîle û bi xurda be. Em unsurekî ji derva natine. Em esil xweyê vî milkiyetê ne, vî topraqê ne. Aşîtî ancak bi wekevî, bi temelkî, bi durustî, bi samîmî ve bi ciddiyetî bi hîla nabe. İnsanî hukuk çi be em wî dixwazin. Em ne yek kêm ne yek zêde dixwazin. Her insan bi navê xwe, bi coğrafya xwe, bi memleketê xwe, bi zimanê xwe tê naskirin. Em jî vî nasnameya xwe ya resmiyetî dixwazin. Heta Serok Öcalan serbest nebe, statûya wî neyê naskirin, ti barişkî ne tê ne jî em qebûl dikin. Serê me pêşî yekemîn serbestiya Sayın Öcalan. Yasa düzenlemesi tamamî xelkê me gerîlayê serê çiya ku werin siyasî statû ji wan re bê naskirin, werin bikevin nava siyasetê, zemînê. Ve her kesî me li cezaeviyê ti hebekî me nemîne derê tamamî siyasî girtiyê me bên vekirin, bên berdan. Serokê me ji bo serokê xwe hatin can feda, can feda ji bo serokê xwe. Em gelekî spas dikin ji bo miletê xwe. Em dilxwaziya wan, em xwestina wan serbest dixwazin berdin. Buraya geliş amacım halkların birlik ve beraberliği olmasıdır. Tüm insanlığın, tüm coğrafyanın barış ve huzur içinde yaşamasıdır. Barış mücadeleyle gelir tabii barış. Durduk yere gelmez herhalde. Em koçere Sêrtê ne. 94ê de em ji Sêrtê koçmenê Edenê bûne û em îro barişê dixwazin. Em edaletê dixwazin hema li ber barişê nayê. Banga min li bitûmê qirûçiya heye. Bila dev ji vê sîliha qirêj berdin. Banga min bitûmê Kurda heye. Bila bibin yek. Bila bibin yek. Da neçin yek bi yek. Heta serokatî neyê berdan aşîtiya me tune. Serkeftinê bo Serok Apo êdî em dixwazin azadî hebit. Em dixwazin êdî koletî çinebit. Her bijî Serok Apo, her bijî Öcalan. Em em dixwazin dinyayê de daxwaziya me jî hebit. Everybody 14 million Kurdish people have I know here no working no stop. Thank you so much Kurdish people. Thank you so much. Uh, 14 million Kurdish. Spas dikim bo Bo Kurdistanê, bo Serok Apo. Öcalan, Serok Abdullah Öcalan, Birêz Abdullah Öcalan bi girtiyê me hemsan derkevin, aşitî bê. Em tişteke zêde nexwazin, em nasnamaya xwe dixwazin, em zimanê derka xwe dixwazin. Em dijin serketin ya me inşallah em ê serkevin. Abdullah Öcalan bi Serok Öcalan ta me be em ê serkevin. Hebîb girtiyê girtiyê me ê vê azadî hemî derkevin, serketin ya me serketin serketin. Raziya min çi ye em dijin derkê eskera derkê polêsa bila deste xwe bine destê me be gotiya me ev e. Em tev de aşîtiyê bile Tirkiyeyê em hemî tev de bijîn Serok Öcalan name nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan. Ji bona aşîtîkî mayande ku li Tirkiyeyê bê dayîn, Serokê Gelê Kurd Rêber Apo evî pêvajoyê daye destpêkirin, muzakereyê daye destpêkirin. Terafekî ê muzakereyê Serok Apo ye, terafê mayîn dewlet e. Divê dewlet dibê ê aşîtî pêk bê alî mayînê de di nebera çar diwaran de girava Îmraliyê de daye seynandin ku dengê wî negihey gelê wî. Ev çangî dibî muzakere cî dibî. Daxwaza vî gelê ha, daxwaza gelê Tirkiye, gelê demokrat, ey ku ez bê însan im, xweyî vîjdan im, ez aştiyê dixwazim, e barişê dixwazim, e biratiyê dixwazim, bila dengê xwe bigiheyne Hanêkê. Bila bêne ji bo 27 vî mehê îro li Hanêkê bersiv bide. Eva jî bersivekî ji dewletê re ye. Dewlet ji bona vî dengê vî gelî hilde. Ji bona vî ew jî pêwîstî ye ku bersiva vî gelî bide. Ji bona aşîtiyê erê qebûl bike heya Serok Apo azad nebî heta di nava gelê xwe de evî civaka Hanêkê de xwe pêk neyînê gelê Tirkiyeyê jî azad ne, gelê Kurd jî azad ne, gelê Rojhilata Navîn jî azad ne. Îro pêk tê. Heya dengê serokê gelê Kurd ne gelê Kurd jî gelê Kurd jî azad ne. Kevtin ji wan re dixwazin serkeftin ê gelê Kurd e, gelê azad, gelê bindest e. Azadî ê me ye, azadî nîzik e. Înşallah di demekî nîz de siba disba em xeberê mizgîniya aşîtiyê biderin, serokê me ji bidene xilaskirin. Ez ji bo azadiya serokat be, azadiya gelê Kurd em bi dest in. Em bi qebûl nakin özgürlüğe xwe dixwazî, azadiya xwe dixwazî. Aşîtî ji bo hemî gelê cîhanê. Hatina me ji vir hir ji bo azadiya Serok Apo, ji bo gelê Kurd, ji bo her çar parçeyê Kurdistanê re azadiyê em ji bo hatine vir û ev şerê 50 sala hêdî gelek bisekine. Lê belê ev şerê he Ne pê armancekî bi sekinandin. Gelek armanca vî şerî bi sekinandina vî şerî jî hebe. Serî de azadiya Rêber Apo, gerîlayên serê çiyê bi rûmet, bi riyekî şeref werin welatê xwe, werin mal divê ji bo wê çerçevekê yasal hevpar be çêkirin û înşallah ev jî bê riya serokatî bê çêkirin.